Belki teyrkekli ezmanê hêşîn bû. Wekî xewna xwe dew li ken û şêrîn bû. Belkî teyrkekli ezmanê hêşîn bû. Yan di deryayê de masiyek zêrîn bû. Amen. Lori, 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 Ahmet. Lori, lori, nece, desteraye bernet. Lori, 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 amen. Lori, lori, neçe, Destê babo berne. Lehiyek dilên biçûk di kolanan re ber bi perdeya spî ve diherikîn. Destpêka çile bû. Dayikan zarokên xwe bi cilên nihêrî pêçabûn. Ne wan zanîbû ku wesiyetiyên dawî li kezebên xwe dikin, ne jî hinarkên rewa zanîbûn ku wê cara dawî xelata xwe, maçên dê û bavan bigirin. Saet zû diçû wê rojê. Rê neda ku dayik dergûşên xwe têr şîr bidin. Bi sedan ling ber bi govenda ku bû dojeh ve çû. Xwezî wê rojê neferê diya qebûl bibana. Xwezî bi sedan zarok bi tayê ketibana, neçûna diyariya mamosteyên xwe. Belkî hinek filitîbana. Xwezî, xwezî wê rojê lehiyek li Amûdê raba û sînema li ber biçûya. Xwezî wê rojê jî wek gelek caran bavan daxwazên zarokan pêk nanîbana. Xwezî wê rojê Cezayir neba mêvanê Amûdê. Her goling ji sînemayê nêzîk dibûn, dengê dilan bilindtir dibû. Kesî wateya coşî û serxweşiya wê rojê nizanîbû. Her kesî bi destê zarokê xwe girtibû û ew didan destê mirinê. Mala kezebê bişewite. Mala kezebê bişewite. Ma kê zanîbû wê çi bibe? Ji dengê dilan ezmanê Amûdê dihejiya. Zarok ketibûn pêşbirka derbasbûna hundirê mirinê. Hevdu didehfandin. Bi ser nediyarbûnê ve. Ma kê zanîbû? Hinek dil şipiya man. Ma ku vegeriyana wê kî bişewitiya? Û dengê dilan vê carê balkêş bû. Pêşî teqiya û piştre di xew re çûn. Dûmanek reş bû. Tev li ewran bû. Qîlên agir di bedenên teze de diçikiyan. Bêhêz bûn. Nikarîbûn li ber xwe bidin. Dengê nîronan bilind dibû ji ciheke nediyar. Hûn ê bi ku ve herin, yan bişewtin yan jî di bîrê werbin. Diyên ku li bende zarokên xwe bûn, ji bo bi wan re coşî û serxweşiya tawanbariya nîvê şevê parve kin, tiştekî din bihîstin. Tiştekî ku tenê dikare di fîlman de bibe. Sînema şewitî. Zarok şewitîn. Amûdê careke din şewitî. Lehiya hêsiran şewitî. Ewr şewitîn. Dil, kezeb, rê, evîn, dayik, zarok, lîstik, bîranîn şewitîn. Ma çi ferq heye? Hemû zarokên me ne. Hîn jî gora kesî ji wan ne diyar e. Hîn jî. Lorî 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 Amed. Lorî lorî neçe destê babo berne. Lorî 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 Amed. Lorî lorî neçe destê dayê berne. Lorî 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 Amed. Lorî lorî neçe destê babo berne. Bû.